Rahîm we bihi nestaîn. Bi navê Xwedanê delal û dilovan. Hemd û pesn û spasiyê xweş ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê alema ye. Rehmet û bereketa Xweda li ser başê mexlûqa bî ku Muhammed aleyhî selatu weselam li ser ehlê wî, li ser malbata wî, li ser hevalê wî û li ser kesê wî û li ser cemaeta Hezbî. Cemaeta hêja beriya hemû tiştî ez dibêjim îna we bi xêr bî, Remezana we bi xêr bî, bi xweşî bî, bi aramî bî, bi selametî bî û ne misade bikin, misade bikin. Xwedê Teala me we teva ji xêr û bereketa vê Remezana hana mehrûm neke înşellah. Çiqat vê heyvaha de xêr û bereketik hebî Xwedê Teala nesîbê me teva tê de bike. Nesîbê me, mala me, zarokê me, ehlê me, nesla me. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn tu bi cayê wî Hebîbê xwe Ekrem Resûlê xwe Muhterem kî sallallahu aleyhi we sellem vê heyva hay mubarek tu rojiya ma li mêjê ma tesbîhê ma tekbîrê ma tehlîlê ma duayê me teva tu qebûl bikî tu bigerênî ji bo nîwecê xwe. Ya Rebî tu hefza me û cemaeta me û ehlê me bikî ji şerê fitna vî zemanî, ji şerê siyaseta vî zemanî, ji şerê çiqa tiştê nebaş. Ê em pê zanin, ê em pê nizanin, ê em pê guman, ê em pê neguman. Ya Rebî tu qadirê ser her tiştî ya. Ya Rebî me îman bi te anî, Ya Rebî me yekîtiya te, wehdeta te me qebûl kir, me îtîraf kir ku em ebdê te ne, tu Rebbê me ye. Em bêçar in, em jar in, em gelekî zeîf in û em bêkar in. Tu Rebekî Xefûr î, tu mezîn î, tu xwediyê izzet û ezemetê ya, tu xwediyê merhemetê ya. Bi izzet û ezemeta xwe li me bike ya Rebî, bi emelê me bi me re neke ya Rebî. Ya Rebî şev û bi roj hêviyê me efû û îhsana te ne ya Rebî. Ya Rebî tu li me nebûrî, tu me efû nekî, em ê bixesirin ya Rebî. Em ê bixesirin, kesî me ji xesaretê xelas bikî tune ya. Em ebdê te ne, tu Rebbê me ya Rebbî, kesî em herne ber deriyê wî tune. Kesî em destê xwe li ber vekin tune, kesî em stûyê xwe li ber xwar bikin tune, ji te pê de ya Rebbî. Ya Rebbî tu Rebbê me ya, tu dostê me ya, tu mezinê me ya, arîkariyê di her tiştî de bi me re bike. Li hember dijminê me, li hember kufrê me bi ser xe, arîkariyê bi me re bike. Rebbî la tezernî ferden ente xêrul warisîn, Ya Rebbî, ya Rebbî tu me tenê nehêlî, warisê herî baş, xwediyê baş tu ye ya Rebbî. Ya Îlah ya Rebbil Alemîn tu çavê me li deriyê kesî nehêlî. Ya Rebbî tu çavê me li ber destê kesî nehêlî. Ya Rebbî em hefza xwe dikin bi te ji kufrê, ji fiqrê, ji fitnê, ji fesadiyê, ji şerê zalima, şerê baxida, şerê neqenca, şerê şerxwaza, şerê çiqa tiştê ku em pê bîr dibin, em pê bîr nabin, em pê goman, em pê negoman, tu qadirê ser her tiştê ya Rebbî. Ya Îlah ya Rebbil Alemîn em di demeke gelekî pîroz de ne. Heyva Remezanê ye û îro cejna mumina ye li her devera dinyayê. Lewra weke hûn dizanin rojê cuma eyda mumina ye, eyda mumina ye, heca feqîr û miskîna ye. Vê roja hena pîroz em destê xwe li ber te vekin, em bêjin ya Rebî çiqa xêr û xweşîkek ji teref te ve vê heyvê vê rojê. Ji azmana bibarî, ji erda derkevî, ji meleyketa sadir bibî, ji însana sadir bibî, tu nesîbê me tê de bikî, tu me ji wê xêrê bêpar nehêlî ya Rebî. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn em selametiya dînî û dunyayê şe dixwazin. Rabbena atina fid dunya heseneten we fil axîretî heseneten we qîna ezaben nar. Ya Rabbî li dinyayê jî li axîretê jî çi qet tiştê baş heye tu bikî nesîbê me, tu hewza me bikî, tu hewza dê û bavê me bikî, tu hewza miriyê me bikî ji agirê Cehenemê ji ezabê qebrê. Ya Îlahê Rebbil Alemîn ev rojiya hay ku em digirin. Terawîh û limêj û tesbîh û tekbîr û tehlîlê ku em dikin, ti xêra wana ewelen bigihênî ber rewda Resûlê Ekrem Muhammed sallallahu aleyh we selam, pişa ber rihê ahlê wî, hevalê wî, umeta wî, malbata wî, pişra tu bigihênî ber rihê miriyê me teva. Tu bigihêjî ber rihê dê û bavê me. Çiqa însanekî ders daye me, qencî bi me kiribî, rê li ber me xistibî, arîkarî bi me re kiribî, tu bigihêjî ber rihê wa jî ya Rebî. Ê sax bin li heyatê bin, ê mirî jî bin, dîsa tu rihê wana ji va duayê me xeberdar bikî ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Cemaeta hêja tiştin hena dibin sebebê huzûra mala. Tiştin hena dibin sebebê bêhuzûriyê. Tiştin hena dibin sebebê ku di mala de bereket çêbibî. Tiştin hena dibî sebebê ku di mala de bêhuzûrî, bêbereketî, fitna, bêtifaqî çêbibî, ez ê wa tişta ji we re bêjim. Ji bo jiyaneke xweş, sipehî, bi silametî ez ê çend gotinê hinekê Xwedê na, hinekê pêxember in, hinekê aliman a, hinek jî ê ehlê hikmetê ne. Yek jî ev a. Hevala ji Xwedê re çênekin, Xwedê bê şirîk e bê heval e. Di îbadetê xwe de, di qenciyê xwe de, di taetê xwe de jî hevala ji Xwedê re çênekin. Çilo yanî? Teşbêhtiya însanekî rabû li mêj kir, ew li mêj ne ji bo Xwedê ye. Ji bonî însan wesfê te bidin te qencî kir, Mana wê çi ye? Te ji Xwedê re şirîk çêkirin. Yanî emelê mirov bera xalis ji bo Xwedê bî. Yek. Ya di duwa cemata hêja tembihê li maliyê xwe zarokê xwe jî bikin. Bê Bismillahirrahmanirrahim destê xwe navêjin ti tiştî. We çi kar kir, we çi emel kir bibêjin Bismillahirrahmanirrahim. Kullu şeyin lem yebda biismillahi fehuve abtar. Çiqa tiştê ku bê navê Xwedê bê bê destpêkirin xêr wî tiştî de tune. Bê qudoş ew tişt. Got hûn çûne mala xwe bê silav derbasî hindirû nebin. We li derî xist. Bûka we, hevala we, kurê we welew kî zarokî di salî bî derî ji we re vekî silavê lê bikin. Hûn çûne mala xerîbekî ziyaretîkê Ewilî li derî xin, sê cara li derî xin ku derî ji we re nevekir, paş je vekir. Hûn zanibin ku li male jî. Ti carî şipiya mîs nekin. Li ser linga mîs nekin. Ma hûn ê bê ji bo gunah. Tebî kî guneha. Ji ber çi guneha? Peşk pekine însan. Ji xeyrî wê jî kê însan wextê dewamlî şipiya mîz bikî kîskê mîzê heya nava ewa însanî de qûm tiştê avê ku nahelî dûr de xwe digirin. Wextê ku însan mîz dikî Ew qûm û kils di wir de dimênî dimeyî xwe li gurçika digirî dibî kevir. Wextê got tu rûniştî te mîz kir kîskê mîzê di vir de ya. Wextê te halo kir ev der li vir dikevî ew kîsik serê wêna diperçiqî tiştê di bin de tavêjî hindir. Kevir di gurçik de, di zirav de, di fişikê de çênabî. Ez ê vê jî ji we re bêjim. Ti carî qola nevexwin nekin mala xwe. Di qola de 35 nexweşî hene. Kevirê gurçik, şekir, tansiyon, ezmahîr, parkîson, kirêçlema hemû ne li bîra min in. 35 nexweşî ji qola çêdibin. Hafîza însan pê kêm dibî. Hafîza însan pê kêm dibî. Damarê însan tixitimênî. Damarê însan tixitimênî. Wesaîre. Ji bonî huzûra mala xwe aş xwe hebin. Bi kufletê xwe re bi ken bin, dev li ken bin. Bi dengê bilind bi pîrekê xwe re xeber nedin. Navê wa jî xera nekin. Navê hevdû jî xera nekin. Navê hevdû jî xera nekin. Wela tenebezu bil elqab. Emrê Xwedê ye. Nava li hevdû neynin. Hesene nebê Heseno. Hesenko. Heso. Wela tenebezu bil elqab. Mezêne Quran ji serî heta binî exlaq e, terbiye ye. Di her hawî de. Jin jî kê bera navê zilamê xwe xira neke. Xweştir bikin. Ehmed e, Ehmed Efendî, Hecî Ehmed, Ehmed Axa, Ehmed Beg mesele yanî. Pîreka we navê Fatma ye, bêjin Gul Fatma, Fatma Xanim, Fatma Xatûn. Zanê wilo yanî mezêne dînê me de kelîmetun teyîbetun sedeqetun. Gotineke xweş sedeqe ye. Gotineke xweş sedeqe ye. Bi dengê bilind jî bi pîrekê xwe re xeber nedin. Enisê kurê Malik xizmetçiyê pêxember bû. Di 12 saliya xwe de ketiye xizmeta pêxember heta pêxember wefat kiriye. Son dixwî Heremê pêxember jî gelek bûn. Son dixwî dibe minediyê rojekê pêxember bi dengê bilind bi pîrekê xwe re xeber daye. Xwarina we Ku ma vêvirî nehêlin. Kitêb halo dibêjî. Di şevê de saet keye di wê saetê de bela nazil dibin ji azmana. Haya ku li wê saetê rast bê bela bikevî nav wê xwarinê, win bixwin, win zarokê we winê hemû nexweş kevin. Ji xeynî wê jî kê Edeb û terbiyeka taharetê jî heye. Bi lingê çepê herin tuwaletê, bi lingê rastê derkevin, hûn çûn xwe biçikênin, li ser tuwaletê xeber nedin û xwe bielmênin paqijiyê. Paqijî îman a, paqijî medeniyet a, paqijî hemû tişt a. En-nezafetu şu'betun minel îman. Paqijî qit'ekek ji ya îmanê ye. Ku hûn derketin jî bi lingê rastê derkevin. Dibe tazî nerazin. Hûn razan cilê xwe nekin bin serê xwe. Heta hûn birçî nebin xwarinê nexwin. Heta hûn birçî nebin xwarinê nexwin. Têr bin hûn xwarinê bixwin Destpêkê de fitiq jê çêdibî. Ji xeynî wêna gelek nexweşî dî jî çêdibin. Damarê zilama pê şist dibî. Xwarinê jî zêde nexwin. Hê qurçikik vala bî dev jê qirin. Xwarina zêde hemû nexweş e derde bela ye. Zêde nerazin, zêde jî xeber nedin. Gel qewm bi va her sê tişta çûne hilakê. Bi xwarina zêde, bi xewa zêde û bi payva ştexaliya zêde. Hûn karibin tenê jî di malekê de nemênin. Tazî nerazin, cilê xwe nekin bin serê xwe. Mutleqa êvara deriyê xwe asê kin, bi roj jî devê xwe asê kin. Şevê deriyê xwe asê kin, bi ro devê xwe asê kin. Ev vî exlaqî ji xwe re vî ji xwe re bikin urf û adet û exlaq. Ti carî nebakne mezina ber lingê xwe. Însanekî bi emrê xwe ji we meztir bî, wele hûn çewalik zêr jî bidinê filan keso were vir, wilo nekin. Ne edeb e. We qencîkik bi însankî kir nedine rûyê wî na. Xwedê Teala dibê wela tubtilu sedaqatikum bil menni wel eza. Xêr û xêratê xwe bi minetê û bi danerûyê betal nekin. Navê diya xwe bavê xwe nebêjin. Bêjin zarokê xwe. Bûkê xwe, keçê xwe, torinê xwe. Navê diya xwe, bavê xwe nehildin, eyb a. Hewqa te'b we dît, bo re dîtine, hûn xwedî kirine, hûn lolandine. Belkî bavê we ji bo we xwe kiriye musteheqê cehenemê. Bêya bo ya, tu bêya bo weke tu kulmek zêr didiyê. Ew dayika ku hewqa te'b diya, tu bê dayê ma qey gelek e, yadê qey gelek e. Exlaqê îmanê ev e. Navê hevdû jî xera nekin, nebakine mezina ber lingê xwe. Pêşiya alima nemezin nemeşin, pêşiya mezinê xwe jî nemeşin. Pêşiya mezinê xwe jî kê nemeşin. Ez ê tişkî cî ji we re bêjim. Di welatê me de adedekî ne baş heye, li vir jî kê. Em diçine taziya, em çavê xwe diberine xwarina taziya. Em vî exlaqî jî biterkînin. Çûna taziya xêr a, rûmet a, şeref a, bi şertê ku mirov çavê xwe neberî xwarina wan a. Xwarina wan ji mêvanê wan re çêdibî, ne ji me re çêdibî. Belê. Têkiliyê xwe ji Xwedê qut nekin. Bi Xwedê ve girêdayî bin. Bi çi? Bi zikir. Dewamlî ber Xwedê li bîra we bî. Dewamlî ber Xwedê li bîra we bî. Zekata heywana heya, zekata zêr heya, zekata genim heya. Newlo. Zekata her tiştî heya. Zekata merovantiyê jî heya. Zekata merovantiyê çi ya? Comerdîtî ya. Comerd bin. Ji bîr nekin 99 navê xwe dana, ji wan 99 nava yek jê jî El Cewad a. Bê roja qiyametê însanê merd ji newqê berjor bi ser temamê alemê dikevî. Bi dirêjiya xwe têne naskirin. Însanê comerd roja qiyametê bi bejna xwe dirêj têne naskirin. Spehîteya însan çi ya? Ew e ku tu rabî xwe bişoyî gumlekê spî qerewat li xwe kî, taqim li xwe kî nexî. Spehîteya însanî rûmeta însan ya. Însanê bêrûmet bî bera cilê wî Sade zêr bî nehêje qurûçkî. Gelek însan hena di nav cilê baş de na ema cewherê wa xerabe ya nehêjayî du qurûç a. Gelek însan jî hena cilê wa rizîne qetahî na ema cewherê wa nayê pîvan. Yek ji exlaqê musulmanetiyê jî ev e. We qencîkik bi yekî kir qenciya xwe poşman nebin. Qenciya xwe ji bîr bikin. Qenciya ku hûn bi xelkê bikin ji bîr bikin. Lê ku hineka qencî bi we kin qet ji bîr nekin. Bes ku hineka xerabî bi we kir ha wê ji bîra bikin. Ku hineka qencî bi we kir, başîtî bi we kir ji bîr bikin. Ji a ku hineka Xerabî jî bo kir wê jî ji wî re bikin. Belê. Xwedê Teala di sûretê Hucurat de dibêjî Bismillahirrahmanirrahim. Wela tecessesû. Li ber şibaka, li ber deriya li hevdû guhdarî nekin. Muxbirtîtiyê, casûstiyê li hevdû nekin. Ê ku li ber şibaka, li ber deriya guhdarîtiyê dikî, Xwedê lanetê li wan dikî, tênî, vê zanin. Wela yextab ba'dukum ba'dan. Gotineke ku hûn di rûyê însana de nebêjin, piştî wan nebêjin. Hûn dixwazin hûn goştê însana bixwin. He? Na ez bawerim kes naxwaze. Seb xwarina goşta. Seba însana, xeybeta însana xwarina goşta. Zanî. Vê Remezana hay mubarek jî em diteebin, haş xwe hebin, rojiya xwe bi sebê bi xeybetê qusûrê nekinê. Belê. Belê. Bi cinabet nemênin. Bi cinabet nemênin. Bi cinabet xwarinê nexwin. Mala ku bi cinabet tê de xwarin bê xwarin, bereket di wê malê de nîna. Ez nabê gunaha. Yanî ne wextê li mêjê derbas nebî ne gunaha. Bes xêr di wê malê de namînî. Xêr di wê malê de namînî. Bi cinabet nemênin, bi cinabet jî xwarinê nexwin. Şînayiya di mala de neşewitînin. Qaşilê sîre, pîvazê, porteqala, qaşûlê sêva tiştê wilo neşewitînin. Di mala xwe de kurmika kêzika nehêlin, heşerata nehêlin, ew jî bêxursizî çêdibê. Ev ê jî kê zanibin. Dibê şagirtê wijdanê xwe bin, yanî telebê feqihê, yanî öğrenciyê wijdanê xwe bin, öğrenciyê wijdanê xwe bin, ema mamostayê nefsa xwe bin. Wijdan hemû tişt e. Însanekî wijdanê wî tune bî, dînê wî tune, îmana wî tune, edelata wî tune, merhemeta wî tune, ji her tiştî mehrûm e. Şagirtê wijdan bin, mamostayê nefsê bin. Belê. Halo dibêjin ehlê ilmê. Dibe êvara li mirêkê nemeyzin, li eynan nemeyzênin. Bi şevê mala xwe bi melkesê paqij nekin. Bi qirşikê melkesa wilo li ber diranê xwe nexebitin. Tazî nerazin, kincê xwe nekin bin serê xwe, tenê jî di malekê de nemînin heta îmkana we hebî. Belê. Heta hûn karibin jî xwarina êvarî ku ma sibehê nexwin. Baştir e. Belê. Halo dibêjin ehlê hikmetê. Dibe merove çikûs û qesîs ew ê ku destê wî na çî malê wî na. Dibe weke qamtirê gobarê wî cebî. Di bin bar de ya, birçiyê jî qamtir, barê wî ce ya ema nikarî bixwî. Însanê qesî jî wilo ya. Comerd bin, wê Xwedê ji hişwa bike. Lewra 99 navê xwe dana, ji wan 99 naveya yek jê jî kê çiya El Cewad a. Halo dibêjin ehlê hikmetê. Çar tişt hene, di va çar tişta de şirîkatî tune. Yanî di însan nikarin va her çar tişta pêk bînin. Yek jin. Jin bi di mêra nabî. Şe bi di însana nabî. Sîwak wilo. Cilê binî jî kê bi di însana nabin. Cinê yanî kincê yanî ku dibên îç çemaşirê kesî li xwe nekin ber kes jî ê we li xwe nekî. Ev ê jî kê zanibin. Win herne ku derê win çûn jî win rabûn jî silav bidin. Silav hemû tişt e ha. Di heqê silavê de gel li gotinê Xwedê û pêxember hene. Mesela halo dibêjî Resûlê Xwedê dibê wella wellahî wellahî hûn nabin xwedî îman heta hûn ji hevdu hes nekin. Heta hûn ji hevdu hes nekin îmana we çênabî. Ji bonî hûn ji hevdu hes bikin gere pêşî hûn silavê li hevdu bikin. Silav. Tu ji vir herî heta vê meydana hana tu li deh însana rast bê, tu silavê li deh însana bikî. Her silavekî bi deh xêra ye, bi deh sedeqa ye, bûn sed xêrê te. Her yekî jî bi deh dereca ye, çiqas derecê te bilind bû. Ya vê jî kê zanibin. Tim paqij bin, tim paqij bin bi Xwedayê xwe ve girêdayî bin. Ne zexel bin, ji limêjê re jêhatî bin. Bera mala we nebî weke meqbera, nebî weke tirba. Mala ku limêj tê de neyê kirin, ferqa wê malê û ceban tune ye. Hin dibên ceban, hin dibên ziyaret, hin dibên. Mutleqa bera xêr û bereketa xwendina Quranê û limêjê di mala we de hebî. A. Ji bo kar û xebatê rizqê xwe isyan nekin. Xwedê ebdê xwe dibînî kumê wî serê wî dikî. Nebêjin çima vêha xaniyê wê hê ê minî ne, ev ereba wî nizam çê ya minî na, ev halo ya, ev ku deh zaro wî ne çima ê minî na. Xwedê te jî diye ew jî diye. Car heye di danê de ezab heye û car heye di nedanê de jî hikmet heye. Bidî nimeta nedî hikmeta ev ê jî zanin. Belê. Ji bo nî nimetê Xwedê tim şikurdar bin, qene Xwedê nimetê xwe li we zêde bike. We in şekertum le ezîdennekum Xweda Ezze we Celle dibêje. Eger hûn şikurê min bikin, ez ê nimetê xwe li we zêde bikim. Azan e dixwînî. Nebani Allah we iyyakum an newmetil gafilin Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Carkî dî ya Rebî tu me ji hurmet û bereketa vê heyva hena mehrûm nekî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn. Allahu Ekber Allahu Ekber Allah.